Em roja 8 Adarê berxwedaniya rûmetê bîr tînin. Jin hebûna jiyanê, heger jin tune bê, jiyan tune ye. Heştî Azarê hemû jinê ciyanê em pîroz dikin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jinê tê naskirin. Heştê Azarê bi keda jinên şoreşger hatiye pîrozkirin. معا نستطيع حماية ثورتنا.